Ev e yek ji kempên herî mezin e yên awareyên Şingalê li qezaya Zaxo ku dibêjinê Çem Mişko. Xelkê vê kempê jî mîna yên dîtir êdî dest daye çûnê ji bo Şingalê da ku jiyana xwe li wêrê bibine ser û dibêjin em ji awareyê bêzar bûyne û rênmayên tenduristî jî barê me girantir lê kiriye. Bi rastî ev nêzîkî şeş sala derbas bû li jiyana awarebûnê de. Em berê xwe dinê tên ne hikûmeta Iraqê, ne UN, ne Umemul Mutehîde, ne çi hikûmetê biyanî jî har û kariyeke me nekirîne li wî alî de ku em li gel êk vegerîne ser axa xwe. Ne avadankirin hatiye çêkirin, ne ne wekû piştevaniyeke me madî manewî ji aliyê hikûmeta Iraqê ve nehatiye kirin. Xwedê em dibînin gelek esbab heyne ne bes sebebeke bi tenê ye. Tu dibînî ev ev şeş sal in xelk aware bûye û hate van kampa û û bi rastî xelkê Kurdistanê em memnûnê wan in texsîr nekirin çi xelkê Kurdistanê û çi hikûmeta Kurdistanê em memnûnê wan in. Em bihnin alemek aciz bûye, bihna cih û warê xwe jî kira û ji aliyê dî ve ev îşa korona hatî ev sebebeke reîsî ye. Heke xelk bizivirê ser cih û warê xwe lê xelkê me gelek jê eskerî ye li wê derê ser hikûmeta merkezî ve çend jê şirtan e û çend jê çend jê li wê derê muwezef in çend jê mamosta ne û êdî yanî hema ev çend heme sebeb in ka heke ka çine wir. Nikarin bizivirin ji ber heçê jê çû panze 20 roja li wê derê bê. Sererayî çûna hejmareka zor bo ser war û cihên xwe. Rojane bi dehan xêzanan daxwazên çûna xwe bo Şingalê pêşkêşî cihên şolejê dikin. Belê, li sinorê kempa me teb'en ji sercemê 5000 xêzana, pitirê ji sed qa xêzana, serok xêzana erîze teqdîmî pêşkêşî me kirîne, em jî bi rêka qaymeqamiyê me firê kirîne wê re muwafeqata wergirin. Nêzîkî 40 xêzana bi xelasî ji def me çûyne. Bi resmî ji dev me çûne. Ev êdî tirê di xîlalê van çend roja de ew jî heta rezemendiya herêmdariyê û zalgeha wergirin ew jî bi selametî dê çin. Hatina awerên Şingalê ji bo Herêma Kurdistanê vedigeret bo sala 2014 ku li sinûrê qezaya Zaxo di nava çar kempan de dimînin ku dibine nêzîkî 110,000 kesan û li vê dawiyê bi sedema girintînkirinê û bêzariya wan ji jiyana awereyiyê berê xwe didine li ser ciho û warên xwe û tanoke zêdetirî ji 300 xêzanan li parêzgeha Duhokê qesta Şingalê kirîne û zêdebarî pêşkêşkirina rojane ku rêjeyeka zor daxwaz dikin qesta cih û warên xwe bikin. Zêrevan Gulî, Badînan, Zaxo.